Ez ê dubare bigerime cem mêvanê xwe Birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Beşar kerem ke dikarê berdewamiyê gotinê xwe bidê. Belê ser komîteya a destûrî ez diştexilîm. Belê. We jî pirs ev bû yanî bes wela me pirs gelkî xwezî dubare biba pirs ne gelkî zelal bû ji min re. Birêz ev navên ku hatine pêşniyarkirin li ji bo endambûna komîteya destûrî û rêkeftin li ser hatiye kirin. Li gorî çi pêweran hatine destnîşankirin ew kesên ew aliyên ku ji mafê wan bûn nwêneran dê komîteya destûrî de destnîşan bikin. Li gorî çi, li gorî çi berjewendiyekê, bi çi rengî ew ne pêşkêş kirine û Netewên Yekgirtî ew qebûl kirine? A belê. Ev heye yanî a bi nisbetî min tu zanê yanî a Umem Mutehîde ew 50 kesê wê ew in ê ka bine ji kî de tezkiye dibin, muarede hineka di, rejêm hineka di, ew di riya xwe de hinek nav dibin, talî istiqrar dibin li ser mecmuayek nav, 50 navê ê Umem Mutehîde yanî berjewendiyê kê tê de hebin, Şeş navê Kurd tê de hebûn aniha gumana min di du raştinê çar mane. Bi nisbetî a opozisyonê, bi nisbetî a îtîlafê ewaya ji berê dijî ji berê dijî bi wî rengî bû. No kesê ji bo ême me got dixwest ji Kurda nisbak bilindtir hebin. Ewan got got bi nisbetî Kurda ji encûmenê mubaşereten em ê yekî bixwazin. Sê nav me wê çaxê dan wan navek îxtiyar kirin. Ana ew nav jî hat guhertin yanî ana du na yanî û navek ji qîbelî ji qîbelî îtîlafê mubaşereten. Ana ew her du nav yek jê Mamoste Kamîran Haco ji wek berpirsê têkiliyê komîta têkiliyê derve û Doktor Hekîm Beşar ew jî wek cîgerê reîsê îtîlafê yê. Ew her du kesane anha wek nûnerê encûmena me, ew nûnerê Kurd di îtîlafê de, di lîsta îtîlafê de, ew di lîsta muaredê de, ew her du kes in. Em dibêjin ji bi nisbetî me jimara me hindik e lê ji me re semihandine, qebûl kirine ke her her însanek ew her lijnake be ew her mukewinek karibe hineka ji xwe re wek misteşarîn ê qanûnî karibin alîkar bin ji wan re evana wek ê siyasî bi vî rengî. Ez dibêjim yanî mesele di baweriya min de mewdûê komîteya a destûrî ji sal û nîvekê di guftûgor ser çê dibe nabêna nabêna mujtemeyê dewlî û nabêna nîzam û nabêna muaredê de yanî nîzam heta jê vê wê bixwaz beravêtî bike vê meselê heta anha jî nedihat ber vê rê ginuka wela wê digot ille divê bi riyaseta me bû mersûmek ji reîs bû meclis şe'b dewra wê û nizanim çi û der heta anha jî dixwazin dixwazin destûra wanî a a 2012 ew bibe miswede heta îro jî wê bida heta ji nîzam bê bixwaze beravêtî bike îro ane qebûl kirine wela Beşar bi nebeşdariya PYD û redkirina PYD ji Komîteya Destûrî re û tevaya biryarên ku bistêne ku hîna dest bi kar nekiriye û herweha bêjin Ixwan Muslimîn jî tê de beşdar nebûne çi şirove jê re tê kirin. والله مسألة مسألة بيدي طبعا أو أن الموضوع جماد سكر أو الجم مجتمعي دولي الجم معارضين معارضين أو ولد أو دريا نظام أو دلستان نظام بين يعني موضوع أو نب مفقري داي وك أنجمن إيه مال جمع بالعكس شقا كرتي تفر بالجبر تشيتري وبرشوندية كرتا وبيتر جيبين ما تخصت إيه ما أم نأمن عائق نأمن إيه عرقليت كن جوارك أو بالنسبة وان أو روشك واني دنهي يعني إيوان دنا بين معارضة ونظام ده أوان أو رورا خوان داكر براستي أوان هناك مسؤولية بيتر دستي وان دي نابين معارضة ونظام دوان أو رولا خوا فقدان. إما الجماعة أو إشكاليتنا وقتێک ئەو بێل و ئەم نەدەورامەی نە ئەمن ئێک کار بۆ وان بینی ئەوان نینی یعنی ئەنا خۆزیش دەست مەبهاتا ئەنوام وان بینن مەی ئەو ئانی بارە تەکید چقوا بەکاری بار. دخواستن ناو د لیستا اول متحده هناك درباز کرد. ئەبێژم ئینسانێک دەرباز بوو چ بە هەنەکی سەبقاوان لەسەر بوو خویای ڕاشتنە ناوی کا ئەو سەبەب چییە ئەم وێژی دزانن والله. يعني ئەم وێژی دزان کا بەس تشتا دەبێ حتانی ئانها مەرە فێم دکێ ئەv لجنا دەستوری ئانا بەر بهەواتیە گشتی ئاستەکێ گکاربە ئەv لجنە چێماونا پێنجی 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 وێ دوورە 45 وێ دوورە کاربن. و گوتن جی هەنە دبێژن مەسئلە لجنا دەستوری تشتێکی شەکلیە تشتێکی قۆناغیە نە تشکی ئەساسیە تشکی ئاوارتەیە مەسەلەی وێ تشتێکی. Yani şeklî licna destûrî dibêjin miswede hene û miswede cahiz in. Ew ê ew munaqeşa em êvî dikin û munaqeşa têkil ser bibin em hêviyê me tê di ne gelkî xurt in ku ew munaqeşa tê duristî lazim tê dibin. Baş e birêz Beşar, nûneratiya Kurdan di Komîta Destûrî de. Rûsa wek a. Nûneratiya Kurdan di Komîta Destûrî de bi tenê bes bi rêya Encûmena Niştimaniya Kurdî û nûnerên wê tê de amade bûne. Ne ji civaka sivîl Kurd tê de amade ne, nehatine pêşkêşkirin ku Netewên Yekgirtî wane ew nav hilbijardine û ne ji aliyê rejêma Esed ve jî. Ev çi ji rovejerê tê kirin? Ev kêmbûna jimareyê wê çi rolekê li Komîta Destûrî bike û mafê Kurdan di pêşerojê de çi wateyekê di dema ku bi tenê enekese nûneratiyê bike di Komîta Destûrî de? Em dibêjin ne di pirayê em nisba me hindike seh e. Ez jî bi te re dibêjim nisba Kurda gerek wek çilo heye em dibêjin ji 15 heya 17 Kurd gerek ji 50 kesî elel eqel a muaredê ji 50 kesî gerek heft heşt insanê me neh insanê me hebane di komîteya a lijna a a muaredê de û heta di a rejêmê de jî te dî wek ew bi eyn îtîbar bigire heger wek ew lê dinerin gerek wan jî wa kiriba û di a Umam Mutehîde de jî bi wî rengî yanî gerek ne kêmî îro 20 insanê Kurd di ji mecmûa 150 Cî kesî gerek ne kêmî 20 însan 25 însanê kurd tê de vana. Lê wextê di mesele ne di mesela jimarê de yî di baweriya min de, mesele di mesela ka karibin evarayê çi bikin, wê çi bibêjin, wê çi rola wan hebe. Ez dibêjim yekî wek meselen Mamosta Kamîran wek wextê berpirsê komîteya a derveyî ji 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 encûmenê re ez dibêjim wê rol jêr hebe gi biaxive û karibe dewrekê ew rolekê bilîze. Ez dibêjim Doktor Hekîm wextê naibê reîsê îtîlafê ye, naibê reîsê îtîlafê ye ji kêberî meclîsê ew ê karibe rolek û berê jî dewra wî û berê jî ew gelek civatê vî rengî hazir bûye. Ez dibêjim weka du însanê me yî pir ê xwedî rol dewr bi rastî jî beşdar in û ez dibêjim ew ê yanî ne mewdû ne piraya nava bi qeder ma ew kesana wê çi bibêjin wê karibin çi rolê bidin. Pirsa min jî ew e ji ber çi Ji aliyê civaka sivîl ve Kurd nehatine destnîşankirin, ji aliyê rejêmê jî vî rejêmê ve jî ku PYD berevanê rejêmê sereke û berdewam peywendî wê li gel hene, li ser wan ve nehatine pêşkêşkirin. Nabû ji aliyê civaka sivîl jî Kurd tê de nînin. Sedem jê çi ne? Ev welatên li hember Kurdan helwesta çawa tê xwendin? Walla ez dibêjim teqsîrîk di vî warî de heye, îtîraf dikim teqsîrîk di vî warî de heye. Ew rengê ku te dî kar jêr bibe, ku em karibin cihê xwe di her komîteyê dike, her beşekî de çi ê Umam Mutehîde, çi ê ê ê ê opozisyonê de ew rola la ew rola tê xwestin ew rol nehat kirin bi rastî ev heya ev heya meexezeke li ser me wek encûmen meexezeke li ser me wek Wek tîce canibê kurdî bi rastî jî ew kar nebû. Bêtir ana mesela evê dervî wê mesela encûmen anha encûmen encûmen elel eqel ji eger mubaşereten ji xilal îtîlafê bi yanî hebûna ku heyê lê evê ji dervî encûmenê û ewê ji dervî îtîlafê yanî wan gerek rolek kiribaye wan gerek karek kiribaye wan gerek hiştibana eleqel heger wek PYD heger wek nizam Eger wana nikarîbûn hebûna xwe isbat bikin, gerek ew kes partiyê din, ew tehalifek wan heye, nizanim Mamoste Hemîd gerek partiya pêşverû gerek rolek wan heba, gerek karek kiribana, gerek karîbana xwe tê bi cî bikirana lê mexabin ev tiştayan nebû. Çima ji wan tê xwestin bi rastî ji wan tê pirsiyan çima ev tiştayan nebû. Ê me tevî em jî em weke encûmen jî em dihisin Nûnertiya me tê dike me bi rastî ne di mistewa lazim de yî. Me pêşî jî got gerek ji 150 însanî 150 însanî gerek li dor 20 25 kesa heya 30 kesî me tê di hazir be di van di van her her pênc Baş e, baş e birêz. her her 150 a berê. Ez ê dubare vegerime ser wê çendê. Ew welatên ku ev nav hilbijartine, ev jimare kurdaya kêm. Eger ew ku wa destûr dayîne te amaje pê kir te got ku miswede nivîsandiye reşnivîs hazir e û tu bandora wê jî nebê. Ji ber çi rê nedan ku jimareya kurdan tê de bêtir bê. Biryar li destê wan e. Tu bêje tu nebêje biryar li destê welatên navdewletê ye ku destûr binivîsin û ev komîte amade kirine. Lê di vir de ji ber çi wa rê bêhtir nede? Mafê kurdan bêhtir li ber çav negirtin. Wela ew heya jî di vê pêra vê taliyê de tevî ê me wek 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 encûmen bi rastî jî. Yanî vexwendin çêbû ji Rûsa jî, ji Elmaniya jî, ji Amerîkana jî, Brîtanî jî hatin vê derê. Yanî hevdîtin baş çêbû. Lê ev mesele kêm hat ez dibêjim û û û şandê me jî ev mesele tê di teqsîr nedikirin, tê di behs dikirin. Meselê di meselê têkiliyê me û Apo PYD'ê de di meselê têkiliyê di meselê komîteya destûrî de ev meselane xweşik Bi rastî jî diaxivîn li ser û bi wan re guftûgo baş dikirin. Lê çima kêm hatiye dibêjim ewan jî ehmiyet nedayî jimarê û nisivê ewan ehmiyet dayê. Yanî Rûsa soz dayê girin wela wê Kurd nebê pehr bin wê Kurd û misweda Rûsî jî dibêje dibêje hukimdatî teqafî hukimdatî teqafî li cem wan e û dibêjin hukimdatî Derbarê helwesta Rûsî birêz Beşar dema ku cara yekê Rûsya di vî derbarî de belav kir bi qewtir bû ji cara duê. Wî wextî behsa lamerkeziyetê dikir û bêjin hukmekî nîv otonomî her kes ku deverê xwe birê bibe lê di cara duê dema de ku belav kir ji lamerkeziyê hate mafê seqafî. Di vir de Rûsya ji ber çav guhartin kir. Na li gor ji hevalê ber gotibûn gotibûn ew ê ew ê pêkhatê ê Sûrî tevdî mukewînatê Sûrî tevdî ew ê ew ê ew ê mafê wan bê parastin û Bi nisbetî Kurda jî yanî gotibû em nabêjin wextê em tenka bimejî ser hineka ne gelkî durist e lê her kê li gor hecm û îmkanatê xwe li gor rola xwe li gor hebûna xwe ew ê mafê tev da bên parastin di pêşeroja Sûrî de û heta di destûra nuh de ak bê danîn û berî nuha jî bi swedak destûrê serrimandin rastîtê de bêtir ser Kewinata tevdî bi ser Kurda bêtir terkîz kiribûn, heta nav kiribûn hukûmdatî teqafî. Ez dibêjim gotibûn jî ji cara berê, ne vê cara dawî, cara berê gotibû li li tesmiyata li na li meseleyê nav gelkî nesekinin, bine naverok çî, naverok wextê durist û û parastî bi heqê mafê we parastî bi der wê ya guh bidêne, guh nedin nav ew belkî ê din kewinatê din hinekî ji nava mutehesis in. Meselê hukûmzatî ya federalî ya nizam çendkî mutehesis in lê naverokê binerin û soz dabûn jî ku wê naverok bi nisbetî Kurda û mukewînata tevdî ew ê naverok baş bûn. Îro jî ana ez dibêjim heger ev va hîn hîn meh û hinek mayî ji bo vê meselê car dî jî ana imkanî heye imkanî heye heger livek çêbibe ne taliya meselê ana erê dibên lijne istiqrar bû xelas evana qirar bûne ez dibêjim hîn jî mimkin e tedîlat ji nuha û heta Civatê hîn jî heger heger cihûdnî bi kêr hebin, heger rolek bi kêr hebe wê car jî karibe meselên heta nava jî û nûnertiyê jî mecal heyî kar jê re bibe, tê kar ke û durist jê re bibe mecal heyî car te'dîl. Baş e birêz Beşar, te destpêka gotina xwe de jî te gotineke gelek girîng got te got bêhtir e ji salekê, ji sala 2017 ve behsa avakirina komîteyeke destûrî hatiye kirin. Piştî derbasbûna du sal we 2019 ye. Nûka va rêkeftin li ser navan hate kirin. Em bêjin qonaxa duê eger ev qonaxa navan bû di sala dirêj kir qonaxa duê ku ew komîteya destûrî bikeve warê cêbicêkirinê de û aliyet û mekanîzma ku peyrew bike di nivîsandina destûr de ew ê kengî bikevine warê cêbicêkirinê de eger nav du sal bin ew ê çend sala bimîne û krîza Sûriyê hemû jî bi destûr ve girêdayî ye. Di baweriya min de, baweriya me de, yanî ev meselê selatê dimestûra, sela a ewil a şerê irhabê DAIŞ û der, ara şerê irhabê bûyî elesa divê em jê xelas bûne, divê em jê xelas bûn lakin wextê li Sûriye namîne li Iraq xuya wextê li Iraq namîne li Sûriye xuya dibî hîn jî DAIŞ dawiya DAIŞ nehatî di baweriya min de sela ewil. Sela du da jî wek te kerem kiriye eva nêzîkî du sal a wexta çê bibe Gi vê sela da jî a a lijna destûrî yê û heta têkev cî bi cî kirine ew jî eşte ez bawer im ew ê wextek dirêj bixwe û hîn a a a a meseleyê hukm întîqalî jî hîn mayî û hîn a întîxabata ez dibêjim mesela Sûrî ezma Sûrî meseleyê wê li ser hemû asta û bêtir ser hemû asta ana kar dibe û a a hinekî hêja a ciyê rehetiya mere yê Tev de elan dikin dibêje şer li Sûrî nema. Mayî vayî a siyasî ji nuh di car di piştî fitrak dirêj ki sekinî bû. Vayî a siyasî car di ji nuh di dest pê kirê. Ewaya bi rastî hinkî ciyê rehetiyê dide me re welew hinekî dirêj jî bike. Ez jî bi te re ê me dibim wê dirêj bike. Yanî heta mehek din ki bicivê û ev ev hejê gi nîzam dixuliqîne davê ji gi nahêlê te dî wek vê dar dixe bi ecelê nahêle gelekî Bimeşe ez bêjî heta ji rejêmê bêjî wê îcihaf bike, wê nehêle bê hevser bike û heta ji rejêmê bêjî bixwaze miswede destûra wan a 2012 û Iraqî lê wê wê gelek bin. Ez jî bi te re dibêjim heta heyvekê heta girûnên. Ji niha û heta wê çax ka çi divê û je dûr ka îje biecile neecile û dûrê je karêk bibijî eceb wê di çar roja de wê deh roja de wê çend meha de wê çend ew jî bi rastî ew jî yanî lê a cihê rehetiyê yê ino mesela wextê şer bisekinin şer nemînin meselê eskerî nemîne bibe meselê siyasî ew divê cihê rehetiyê li cem miletê Sûrî û wê dirêj bike ezematê menteqê giş bi hev girêdayîne baweriya min dê. A Sûrî jî û a Iraq jî ila heddin ma û a Yemenê jî û a Lîbya jî û a yanî ez heta ev ewdaê Lubnanî nuh çêdibin jî û heta mesela Filistîn û Îsraîlî jî ew jî ezmak yanî ev ezematê mantiqê tev bi hev girêdayîne û Sûriye teqrîben ezma Sûrî dibi wek maka tev da yanî ana ji minteleqê wan bêtir ji Sûriyê û tiştê li ser erdê dibi îro û tiştê navdewletî karê dikin û li ser asta Erdê û siyasî tev de bi hev re bi tezaminê bi hev re ez dibêjim ew a ciyê rehetiyê yanî mere dibêje li ser erdê ka çi çêdibe wê bi mûciba wê destûr bê danîn ne wê destûr bê danîn û li mûciba wê li erdê tenfîz bike. Gelek spas ji we birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel min bûyî gelek spas.